Dema ku dibêjin Kurdistan welatê pêkve jiyanê bi vî awayê bi rastî yanî ne xiristiyanan ne tirkmenan ti neteweyekî din ku li Kurdistanê dimîne çi netewe be çi oleke cuda be tu caran li Kurdistanê bi xerîbiyê nehesiyaye. Yanî pê nehesiyaye ku ev welat ne welatê wî ye. Her kesê ku li ser axa Kurdistanê dijî Kurdistanê welatê xwe dibîne, Kurdan birayê xwe dibîne. Wiha bi vî awayî bû yanî ji berê de jî ji niha de jî Çiqas aliyên cuda xwestine ku ferqê têxin navberê, yanî fitneyekê bixin navbera Kurdan û neteweyên din yan jî olên din yên cuda lê bi ser neketine. Rêkxistina Konrad Adenauer ya Almanî û Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan çi dibêjin li ser Xiristiyanên ku li Rojavayê Kurdistanê û Sûrê dimînin? Dibêjin, berî şerê navxwe yê Sûrî yanî berî sala 2011 milyonek û 200,000 welatiyên Xiristiyan li Sûriyê hebûn. Ji wê hejmarê jî niha tenê çiqas mane? 700,000 kes mane. Hesab bikin ji xwe re. Ji milyonek û 200,000 Xiristiyan tenê 700,000 mane. Berî sala 2011 rêjeya Xiristiyana li Sûrî di navbera 4% heta 7% bû. Lê niha tenê kêmtirî 3% ji Xiristiyanan li Sûrî mane. Li piraniya parêzgehên Sûrî Xiristiyan hebûn ji xwe berê. Piraniya wan jî ku de çûn koçber bûn. Koçberî Ewropa bûn, koçberî Amerîka bûn, çûne Kanada. Em ê niha behsa Xiristiyanên ku li Rojavayê Kurdistanê jî bikin, çend kes koçber bûne. Yani li hemû cihên Kurdistanê Xiristiyan hebûn. Dîsa Rewangeha Aşûrî ya Mafên Mirovan dibêje, berî sala şer, yani berî sala şerê navxweyî li Sûriyê 2011 li parêzgeha Hesekê, tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê ye, 150,000 Xiristiyan hebûn berî şer. Niha çiqas mane? Niha ji 150,000 tenê 20,000 mane. Yani hesab bikin. Ev 150 ye ne 15 ye. Ji 150,000 Xiristiyan tenê 20,000 Xiristiyan mane. Xiristiyanên parêzgehê li ku derê bûn? Parêzgeha Hesekê li ku derê bûn? Li Hesekê bûn yanî bajarê Hesekê bûn, li Til Temir bûn, li Qamişlî bûn, li Dêrîka Hemko bûn û li wan deran bûn hinek li cihên cuda yên parêzgeha Hesekê hebûn. Lê piraniya wan min got li Hesekê bûn, li Qamişlê bûn û li Dêrîkê bûn. Yani li wê derê kilîse jî hene heta niha. Berî sala 2011 33 gundên Xiristiyanan li navçeya Xabûr ya gundewarê Til Temir hebûn. Niha çiqas mane? Tenê ji 33 gundan sê bavêjin tenê çiqas dimînin? Sê gund mane. Hesab bikin. Yên din hemû koçber bûn. Berî sala 2011 çima? Yani berî salên şer, berî 2011 berî sala şerê navxweyî li Sûriyê û piştî 2011 ya girîng ew e. Ji ber ku berî sala 2011 tu problemên koçkirinê zêde li Sûriyê tune bû. Piştî sala şer yanî piştî 2011 êdî koçkirinê dest pê kir. Berî 2011 li Reqa çend Xiristiyan hebûn? Li Reqa 5000 Xiristiyan hebûn. 5000 Xiristiyan. Lê niha piştî êrişên DAIŞ'ê hûn dizanin DAIŞ'ê Reqa kiribû paytexta xwe li Sûrî. Piraniya Xiristiyanên ku li Reqayê hebûn koçber bûn. Niha tenê çiqas mane? Ji 5000 Xiristiyanên Reqayê tenê 26 Xiristiyan mane. Gelekî xerîb e bi rastî. Yani ferqa di navbera 5006 de 26 de ji xwe re binêrin çiqas e. Hema hema bêjin nemane, hemû koçber bûne. Li Dêrezorê 3000 Xiristiyan hebûn. Ji 3000 Xiristiyanên ku berê li Dêrezorê hebûn çiqas mane? Şeş Xiristiyan mane. Hemû koçber bûne. Li Helebê ku Efrîn û Kobanê jî di nav de li gorî amarên ne fermî berî 2011 yanî berî şerê navxweyî li Sûrî li Helebê parêzgeha Helebê yanî çiqas Xiristiyan hebûn? 250,000 Xiristiyan hebûn. Li gorî Rewangeha Aşûrî ya Mafên Mirovan niha çiqas mane? Ji 250,000 Xiristiyanên ku li Helebê hebûn çiqas mane? Tenê nêzikî 35,000 heta 45,000 Xiristiyan mane. 250,000 Xiristiyanên ku li Helebê bûn li ku? 35-40,000 Xiristiyanên li Helebê bûn li ku? Li Kobanê jî nêzikî 60 kes li gorî agahî ne dîmenek hat tiştek nabe. Li Kobanê nêzikî 60 kes dibêjin bûne Xiristiyan yanî ne Xiristiyan bû bûne Xiristiyan. Li Cemel Kobanê Ortodoks hebûn yanî. Ermenî hebûn. Navbera me wan gelekî baş bû. Em cîran bûn, weke bira bi hev re bûn bi rastî. Ti problem navbera me û Ermeniyan de tune bû li Kobanê. Her wiha li beşên din yên Kurdistanê ya jî li bajarê din yên Kurdistanê min destpêkê de jî got bi hev re weke şîr û şekir bûn Kurd û Xiristiyanên ku li cem hev bûn. Ev bû rewşa Xiristiyan û Xiristiyanên li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê. Min hez kir hûn bizanibin berî şer rewşa wan çi bû, piştî şer rewşa wan bû çi.